Em li kî derê bin, em li qada, li kolanan, li koçan, li gundan em ê govendê xwe her dem bigirin. Kerem ke em govendê xwe bi hev re bigirin hevalno. Bi rêya çandê mirov dikare hebûna netewe, gel û civakan bide îfadekirin. Gelê Kurd jî gelekî wiha ye ku her demê li hember pergalên qirker hebûna xwe ya çandî û zimanê xwe parastiye. Gelê Kurd bi gerandina govendê, bi çanda xwe û bi stranbêjiya bi zimanê xwe faşîzma AKP-MHP'ê ditirsîne. Lewre bi bahane û rêbazên cuda êrîşî çanda kurdî dike. Li ser medyaya dijîtal vîdeoyek hatiye belavkirin. Tê de çend kes li bajarê Mêrsînê li ber stranên kurdî dîlanê digerînin. Piştî wê jî polîsan dest bi binçavkirina van welatiyan kir. Ev yek bi bihaneya ku ew propagandaya ji bo rêxistinê ye pêk anîne. Polîsan li navçeya Bagcilar, Esenyurt, Sultan Gazî û Gazî Osman Paşa yên Stenbolê bi ser malan de girt û 18 kes binçav kirin. Li Mêrsînê neh ciwanên Kurd hatin binçavkirin û êşkence li wan hat kirin. Li navçeya Bazîdê ya Agiriyê û li navçeya Misircê ya Sêrtê bi heman bihaneyê ciwan hatin binçavkirin. Li Misircê du zarok û çar kes girtin û şandin girtîgehê. Ev hişmendiya nijadperest dewleta Tirk xwe li serê daye avakirin. Lewre tu neteweyek an jî çandeke din di nava xwe de napejirîne. Bi qasî ku dewleta Tirk niha binketinan ji her alî ve jiyan dike, bi rêya şerê taybet û êrîşên li dijî çand û zimanê kurdî dixwaze hebûneke xwe bide avakirin. Gelê Bakurê Kurdistanê li hemberî van kiryaran bêdeng nema. Ji aliyê dem Partî ve bang hat kirin ku li hemû qadên jiyanê bi kurdî biaxivin, bi kurdî bijîn. Hunermendên Rojavayê Kurdistanê jî bang kirin ku divê gelê Kurd li çanda xwe xwedî derkeve û helwestên xwe li hemberî êrîşên li ser çanda kurdî nîşan dan. Yekîtiya Hunermendan, Bijî berxwedana gelê me yê Bakurê Kurdistanê, bê çand jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê çand jiyan nabe. Bê çand jiyan nabe. Wek hûn dizanin ev êrîşê ku li Bakurê Kurdistanê tê kirin li ser endamê me yê çandê, xebatkarê çandê. Ev dewleta Tirk ne îro do dixwaze êrîşî me bike, bi taybet dixwaze êrîşî çandê bike, ji ber dixwaze çandê qir bike. Me jî wek Tevgera Tev Çand ya Mezopotamya û Hîlala Zêrîn û Desteya Çandê, Komîta Çandê me xwest wek em daxuyanîkê bidin, em dengê xwe bidin her çar perçeyê Kurdistanê ku xwedî Li endamê xwe derkevin, li zimanê xwe derkevin, gelê xwe yê Kurd derkevin bi taybet ji ber ku çanda me, nasnama me ye. Em Kurd herdimî hebin, hunermendê me heye, zimanê me heye, cil û bergê me heye û em ê herdimî sax bin, em ê li ser lingê xwe bisekinin. Bangaweziya min ji bo îro xelkê me nî ê Bakurê Kurdistanê em. Ti carî nesekinin, herdim sax bin ser ningê xwe, vê tundiyê qebûl nekin, herdim bi zimanê xwe biaxivin, bi cil û berkê xwe derkevin û bên naskirin, bi zimanê xwe hunera xwe bi pêş xînin. Rastî îro dewleta dagirkera Tirk ku dema êrîş dike li ser gelê me li Bakurê Kurdistanê, helbet ew êrîşa hanê êrîşa çandê ye. Helbet êrîşa hunerê ye. Yanî dema ku ew jî dizane ku wexta îro ku tê êrîşkirin çand û huner tê êrîşkirin helbet rastî ew zirara herî mezin di wir de ye. Ji ber vê yekê îro em jî dixwazin gelê me yê Bakur Kurdistanê ku li çanda xwe xwedî derkevin, li hunera xwe xwedî derkevin, li hemberî van van gavên Dagirkeriyê bisekinin ku karibin em bêjin mesela ku çanda xwe bidin meşandin, li li zimanê xwe xwedî derkevin, li li kurdewariya xwe ve xwedî derkevin. Em jî piştgirtiya wan digirin. Di her çarperçeyê Kurdistanê de jî êrîş henin. Di her çarperçeyê Kurdistanê de jî dagirkerî heye. Îro ro rewşa me jî ne kêmî rewşa wan e rastî. Rewşa hemberî me tê kirin weke rewşa terorê de, di rewşa rejîmê de, di rewşa dagirkeriyê de. Yanî helbet em jî di rewşekê de dijîn rastî ne kêmî wê rewşa wan e rastî. Ji ber vê yekê rastî dilê me jî bi wana re ye ku li hemberî vê vê dewletê bisekinin bi çanda xwe, bi hunera xwe de wê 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 ez bêjim wê ev gava hanê wê gava a herî dirist be. Ku gelê me yê Bakur Kurdistanê ku karibin bikin mafê xwe. Bi kurdî biaxivin, bi kurdî bijîn û li çanda xwe xwedî derkevin. Me li her qada şer û jiyanê govenda xwe weke têkoşîna li dijî faşîzmê gerandiye. Me di xemgînî û serkeftinê de her govenda xwe gerandiye. Şoreşgertî û govenda me mil bi mil bi hev re meşiyane. Ev govend heta bi destxistina azadiyê dê were gerandin.